Em îro weke Meşfa Şîfa û pizîşkê Kurdê Rojava tu dibînî bi çavê xwe. Me biryar dabû xelkê me dirûfnî nexweş derbas dibin, dirûfnî teng derbas dibin, bêkariyê, penaberiyê, Covid 19 hatî ew caiha korona bêtir weda teban kiriye xelk yanî mumkin naxwazim wan bibêjim mumkin li pereyê nanê xwe diheyirin. Bi me jî xwedî wek pêşmerge, weke elamî berpirsyar bin em li kêleka miletê xwe bisekinin. Ne bes îro tenê me wek dibêjin frî kiriye, rok belaş kirîne. Ez dibêjim û li ber xwe diştexilim û li ber meşfa şîfa diştexilim. Kîjan kesê ku nikaribe û dirûfî tune bine em daîmen di xidmet de ne. Me dora 45 nexweşa dîtinê ne bes Kurdê Rojava tenê yê. Başûr jî hebûn û sê çar nexweşê Hedîtha û Qaim jî hebûn, Enbar hebûn û Erebnî ji Humus hebûn, ji Sûriyê hebûn. Çav heye, kisûr heye, batnî heye, sonar heye, nîsaiyê heye, tehlîl û mexber heye, kisûr heye, ENT heye bes hîn doktor negihiştî bes heta saetek din ew ê jî bigihê û saet heşt heta heştê êvarî jî em cahiz in yanî û wan jî ne kêmî min dîtin yanî tesewir dikim hetana 250 300 nexweş çêbûn. Hinek teswîr li vir tune yî li cem me tune bine meseln teswîrên hene heqê wan 75 hezar ne ez bi hinek birader re diştexilîm min got îro em wek xwebexş in ne cem me heşt nexweş hene ne hûn ê ji wan re belaş çêkin. û ez bi ê guzdikarê diştexilîm misal 10 metrî min got çawa em belaş in îro ne bes hûn ê heq qîmetê wê bibin yanî daîmen ne amade ne û cahiz in yanî ew ji me re bêjin were em ê herin û ne bes kamp nêzîk in ne ew kesê ku xwe nikaribe heqê dermanê wî tune ye heqê heqê muayeneyê tune ne ê me ez hima ez berpirsyar im û ez te dibêjim ez we'dê didim te ku em cahiz in. Doktor Mehmûd Oso me doktorê mindala me em ji Kurdistana Rojava ne. Bi rastî em xwe li vê de em xwe nabînin penaber em li Kurdistana Roj Başûr in û em xwe dibînin ji beşek ji miletê Kurd em tev di yek in û em badîran pê radibin meşfa şîfa pê radibe her demakê pê radibe carna em diçin kampa û carna ê kampa em gayet ji me alîkariya penabera dikin û ne penaber hemû tê cem me Kurd in, Ereb in, Siryan in tên cem me em wan mualece dikin û derman didin wan heta eşea mixber ewana jî hesim xesim ji wan re heye kêm dikin ji wan re û kî tê bi rojên dijî tên em alîkariya wan dikin û meşfa berê jî Doktor Fawaz yanî kêm ji wan distîne û gelek jê alîkariya wan jî dike kî bi hacet be em di xizmetê de ne atibayê me hemû pê rabûne ê li vê de muqîm mudawim hebû em tev de pê radibin û ê ji derve jî bi wan re îxtisasatê li cem me nebe jî bi wan re diştexilîn vê sibê hatin. Wexta em diricin kampa bêtir tên. Wê xelk bêtir hatibana û li vir jî dîs tên yanî pir tên bes hemû tên. Kurdê Rojava ne em hatine vê derê li misteşfa hewa em hatine xwe ilac bikin hemdillah rind in baş in xwe bin zarokê me jî gişkîna hemdillah em baş bûn û hemdillah me saeta me jî nêrî û zarokê me jî nêrî hemdillah rind bûn. Bûka xwe bûn bûka xwe gişkî hatin. Belaş bû bê pere bû? Erê bê pere bû heme rind bû elhemdillah. Heta wan xweş bê û Xwedê ji wan riza bê û ew baş bû hew.